Em hinekî li ser rewşa emnî û siyasî ya parêzgeha Hesekê bisekinin. Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbîroya PDKS'ê li Hesekê li gel me ye. Kek Beşar dema ye baş piştî vê rêketina ku heye û her wisa cibicibûna hinek xalên wê rewşa emnî li parêzgeha Hesekê çawa ne niha? Asiyê kanûnê dida yanî kar ji vî rengî dibû ji bo cîbicîkirina hevpeymanê û ez dibêjim belkî tertîbat baş dibû ne li Hesekê tenê li Hesekê jî Qamişlî li Metar û li wekî din jî û wê wê biguhezin karê xwe cîbicîkirinê ji bo ji bo wan miabirê hidûdî jî û ew ev karaya divê yanî hetanî aniha yanî aramî heyî li Hesekê tevgera Hesekê a a milet heyî durist e. Bi rengekî bi rengekî fermî bi rengekî xweş bi rengekî seles ara kar li Hesekê derbas dibe. Em nizanin rojê ji pê re bên çilo bin em nizanin. Baş e Kek Beşar ew xelkên ku li Hesekê derketibûn vegeriyane hemî yan hîna hinek mane ku vegerin? Kesê li Hesekê ê bi rengê wek dihat gotin koçberî nizanim çi ew alem ew xelkaya yanî kes ji derve nemayî teqrîben illa heger yek ji xwe re mabe yanî li dervî Hesekê kes nemayî xel vedigerin Hesekê vedigerin ciyê xwe. Kek Beşar ew Parêzgarê Hesekê jî dest bi kar bûye. Piştî dest bi karbûna parêzgarê Hesekê ji aliyê îdarî û birêvebirina parêzgehê ve çi pêşketinên nû henin? Muhafiz karê xwe îstîlam kirî bi rengekî fermî û xelk derin pîrozbahiyê dikin jê re. Eşair jî derin, Meclis Silmil Ehlî jî çû, wekî din jî çûn, ehzabê hinek ehzabê siyasî jî çûn, nav wan de Hizb-i Şûî Sûrî Muwehed û nav wan de wekî din jî ehzab hebûn ên diçûn. Ew dest pê dest bi karê xwe yê bi rengekî ez bi xwe jî çûm werê nerîne kir, îstitlaek werê min kir. Ez neçûm muhafeze bes ez çûm dora wê wa derane. Yanî karê belediyê ê ê îmarê ê tenzîfata wan dest bi karê xwe kiribû, seranserî Hesekê teqrîben dest pê kiribûn kar dikirin. Yanî bi mehna muhafiz dest bi şixulê xwe kiriyê û karê ewil jî dest pê kirê paqijkirina bajêr ji gemarê ji tozê ji nexweşiyê. Kek Beşar hûn weke şexs çûn yan weke ene kese hîç in pê re civiyane? Na na na. Heta niha ne wek ene kesê û ne wek partî û ne wek şexs em pê re neciviyanê. Bes wekî din diçûn yanî ehzab gelek çûn û eşair jî kurd ereb tev di diçûn ereb gelek diçûn. Ê me me got hetanî wextek munasib heta zerfekî munasib bê em em bibînin. Belê. Kek Beşar, bi giştî li Hesekê rewşa bazarê, hatinçûyîna xelkê, derketin û ketina nav Hesekê hemû tişt êdî asayî ye? Ebeden giş normal e, asayî ye û tevgera alemê ille piştî nîro ew saet şeş û pêvê, saet şeş û pêv hezir heye hetanî roja din saet şeş. Şeşê êvarê ya? Saet şeşê êvarî hetanî şeşê sibê ew îro çend roj ji mudakî ji wextê hatin û û nêzîkî bajêr dibûn ew quweta a a a rijêmê jî û nêzîkî bajêr dibûn ji wê çaxê de yanî ez karim bêjim ji wextê îtîfaqiyet heta niha teqrîben rojane ew ew qedexaya çûn û hatinê heye. Gelek spas kim kek Beşar li gel me bû spas bo birêz Beşar Emîn endamê polîtbîroya PDKS'ê li Hesekê li gel me bû spas kim.